Slav temaşavanên hêja îro 23 payîza navîn 2021 em disan bi programekî nû ve bi we ranê. Îro mijara programê Kurdên Bînboxayê û Çîroka Alo bi Tirkî İnce Mehmetê naskirin. Kitaba romana Yaşar Kemal ya meşhur. Nîvanê me Kurdekî xort naz ya mentıqê û rahatsız e cara dinê me bi Tirkî bîvîra programı çêkir. Em disa û xêr hatin dibenê û tu xêr hatî çi dikê rindî? Xêr spas mamoste xêr li bê ez gelekî rindim hûn çê rindin. Em zî rindinê spas ez ê spas dikim ve aniha da ferqiyatek dît em nabêjin em navxêrê da dît em dibêne xêr lê bî. Erê mamoste. ûr bixe ji mintiqa Maraşê Bînboğa bixe disan ji aşîra Şadiyan e bawan zêvekî ya me kurmanciya wan yê me nêzîkî hevdî ye ew jî xêr lê bî dibin nabêjin me navxêrê da dît. Xêr lê bî dibêjin yan jî xêr û silamet jî tê gotin. Ha xêr û silamet hatî rast e. Ev jî tê karanîn. Rast e. Me cara dinê qala Kurdên Asyaya navîn kir bi zêdetiyê me qala navî wî memleketê çi bû? Kırgızistan. Kırgızistan kitabekî teze ye dereqê Kurdên Kırgızistanê da eger li wirê heye em dikarin carê nîşan zî bidinê rejî kitaba ûr derheqê Kurdê Kırgızistanê da belki hemen hazır mebin gavkidin ev muhakkak bê. Niha me got Kurdên Bînboxayê dest pê bikinê daviyê ser kitaba Yaşar Kemal İnce Mehmet bisekinî İnce Mehmet ji Çîroka Aloyê ji wirê hatiye girtin em qala wî dikinê daviyê disan ser kültürü folklora Kurdên mintiqê em ê bisekinê Kurdên mintiqê Kurdê Elevî yan zî rêya hextê naskirin em ê servan bisekinê. Bînboxa Kurdên Bînboxa ku derê ye li kuja memleket kujan aliyê Türkiye yan zî Kurdistanê veke Bînboxa tê naskirin. Ez berî her tiştê temaşevanan hêjera yevare bi xêr dibim. Niha Bînboxa çiyayekî dirêjiya Torasan e wek sîsile Bînboxa tê naskirin. Çiyayê Bînboxa di ser sê sînorên bajarê ne. Di navbera Qeyserî, Mereş û Edenê de dimîne. Kurdên yên ku em dibêjin Kurdên Bînboxa ne evna bi gelemperî li bajarokên navçeyên Sarız, Tufanbeylî û Goskîn yan jî bi Tirkî Göksun. Yên kî wan doran da dijin dimînin bi gelemperî ji wan re yan dibêjin aşiret yan dibêjin Kurdin aralı yan jî dibêjin Kurdên Bînboxa. Kurdên Bînboxa ji piranî sê eşretê de müşekkile Sinemîlî, Şadî û Xoşgirî. Evna ne di nav bajarên ne di navçeyên de ne evna bi gelemperî gundên navçeyê ne. Mesela di nava
goksine de pır kurmanştunu ya ji dınava tufan beyling ya ji sarzede pır kurmanştunu bu gelemperi vana gunden van navçeyanda deminin. O gişt kurmancın kurdun dusi tane gunden vana hene ve büyük örtülü ince mağara işte dusi tane gunden evine zazane yemayı giş kurmancın gunden kurmancan dazi hinek malbaten zaza em zaza ne beşin ve der ki dımili hegeri ki zamanı dımili da bafi em vanara dbeşin dımili zaza ne beşin u ez ora usa disa bejim kurden bin boğa diroka vanaji digeşi hatta 2 saat sal 3 saat sal bereye jivana peşta ji Malatya Akçada ji Elbistanê ji Erzincanê ji Sivas Kangalê ji Sivas Zareyê İmraliyê ji Dêrsimê gundên cur bi cur navçeyên cur bi cur başarên cur bi cur da koçî dikin tên û li Maraş Adana û Kayseri'ye de şun dibin mamoste. Evet, bicidi ben. Peki Yani Navan da mesela Navan aşiretan da her ikem le mıntıkı kucan aşirete sinemeliye na ye her iki evnar Kurmeşanın. Evna du Gürmeşan'ı. gundun yek gunde Darıdere'ye gunde dineşi Ağdere'ye evna bi tahmini sale hezaru daviye hepsedan da ten bere gunde Darıdere başı zihneki juvana terim koçi gunde Ağdere'ye yetfan beledikin. Gunde Darıdere ji gradayı ye sarzeye. Evet. Tek otun ki vana ji hele Adıyaman Malatya ten mamoste. Evet, Servana Gürmeşan. Erzincan. Eşire kurmeşanı. Yani yekem aşirek kutte cihtibi le bimboğayan nabevi eşire kenderi emdizanın kurmeşanı. Gürmeşan. Başı beri herkesi kurmeşantın. Başı Şadiyantin. Beri ya hoş giren Şadiyantin. Gunde yekemin Şadiyanjı Gunde Karakilis. Yani bu Türkiye Altınova dibejin. Diroka gunde Karakilisi jî digeşi hatta hezaru hesadan. Despeke hesadan da edi kurmanç şadi ji Erzincanê gunden Refahiyê vek Sarıkoç, Odunlu, Bagasor, Gemecik, Xışto, Gulensu ji van gundan da koçî dikin û tên berê gunde Karakilisi Altınova ava dikin û yekî gunde Karakilisi ava dike navê jî Kürtbeye. Kürtbey li Erzincanê defterdartî yani yên ku vergi top dikin, pere ji xelkê top dikin wî karî dikiriye û em tahmin dikin ku devlet wî banê vê derê kiriye ji ber ku van doran araziyan wala bine, tal bune, pir kes vê derkî de nemaye. Ermenî filan jî berê de van doran da koç kirine ji ber vê yekê arazî tal biye devlet wana ban vuriye ban bînbohan kiriye gotiye varin van doran başûn û vergiya xwe bidin. Ji ber vê yekê berê yekem Kürtbeyti başêzê qabileyên dinin yek bi yek tên piştî vana zê eşîra koç kiriyan tên. Eşîra koç kiriyan zê evna zê te gotin ki berê malbata Laçînan tên 1890 da koç kiriyan tên, sine milyan tên û ye davîzê Dersim milyan tên. Vek mesela malbata Kangozade piştî terteliyê Dersimê hinek malbat tên li bi gelemperî sarzê gundê ince mağara şun dibin mamoste. Evet. Vav Gürmeşan aşireteki demeliye ya kurmancı? Kurmancın mamoste. Kurmancı. Evet. Le mıntıka mesela kaza hafiki zede hejmar gündi wanene verxuya ewan bar ciye dine zikirne le tabi va bere hatına kurmancan la ki rudiniştiye gündi Naha
eri. Van tane de pırgın tunebiyem amosta. Bir gelemperi eşira ela kırıntılı, tacirli, e, beyazıtı. Bir gelemperi ze eşira tacirli dibejin. Vana vedere vek yaylak kışlak bu karanine. Yani te gotun ki demaku kurtten van doran şundubun van şunana eşri tacirli andadı kırın. Va Cerit. eşi Evet. kurmancı yan Ta, Türkiye. tacirli o ceritli ona afşarın. Avşarın he. Evet. Juha naha pir naven çiyan, naven eştara ben nahala naven dınajı eşira tacirliyan cerit anten. Bere Eri. vana navdana derdoreme. Başa kurmancıma hatine evna goreha navem kurdi navem kurmancı dane çiyen xo nahalen xo derdoreha gunden xo. Eri. Peki va avşar mesela tekala avşaran kır. Avşar Evet. em dizanine tarihi de hındık avşar ne? Türk'ün hındık avşar zi kurmancın. Avşar evre çebun kurmanc bu ne yan Türk bu ne? Naha ne got yani baprenme dibêje dema kurmanç hatine eve dere tabi vana ne kurmanç bine lebele dınav evşeran da pir elevi hebine. Bere vana ve gerandı ne bu ne sunni ama diroka vana tarihe vana da prani avşaran vek elevi bine hatta naha Kayseri Tomarzade heft heş günden avşaran elevi hene. Eri. Yen kuvvetar ki de diminne kurmaşti ve kurditi ve alakayı vana tunebiyem amusta. Kendi Eri. rezdizanım. Eri. Ez dixwazim derek avşaran da malumat ki kim bidim nam vexta em qala aşiretan dikini pir caran aşiret vek etnik be temamî girêdayê gelikiye yan zî ırk bi nijadikiye lê werne car caran hinek aşiret hene destpêkê da ev girêday endamê wî gişt ji nijadikine lê wexta fere dibî ji kesê dinê zê ji nijadê dinên zî kesan digirî ev mezin dibî digeşî asta bilind heta devletê ji ber wî ne mecburiyet ki wa tune gerek oğuz bî gerekse yedinan bî mecburiyet tune ki ev bi tenê Türk bin pir caran nav aşiretê oğuz andazî mesela aşiret bi tenê ji Türkan peyda nabî navwan da zî gelek milletê dinê hene. Wexta em qala avşara dikine kelime avşarê zaten kelimekî İraniye, Kurdiye bi Tirkî manawî şelale ye ve xuya ye piraniya wan berê Kurd bûn daviye wexta Tirkan hegemoniya girte destxew giran ber bi Tirkiyatiyê da çûn. Herê Yani ez viyan kabul dikim ji ber ku naha eşetek qirintile heye erê yekşi leki evna beriye çer salan li derdora çiyayên bînbogade bi ciş bune te gotun ki mes eşiretê qirintili Kurdin evnaz vek avşar tenas kirin disa leki hene eşrete leki belki ve bistiye lekan devoka leki dağfın erê bu keleperi devoka vana neziki ye kurmancen çorumeye naha evna li kozane yani sise kozane gunde hamamköy gundeki erê geleki mezine gişt asimile bine kurmancı yoka bir kirine ama to heger hali 2-3 sal bere vana giş kurmanç bine o kurmanç ahıv bine aha naha giş bir kirine uvek afşar erê fadıdın nasıl erê na mesela maciran İmranlı gundekeye navê wî gundê Ceritê ye Cerit e gundekî zêdetir nüfusa wî ji Saranê koç kiriye navê Cerit yan zî aşîra Cerit pir caran di tarîxê de derbas dibî heta demekî lîderê wan falan sêvazê şer dikin sêvazê bi dest dixînin ver xuya ye
va aşira blade bir her yek beylik badı çe henek için Yozgat'ı henek için Tokat'ı Luan Deran Paşa gram beri dibin evi Paşa dibin Türk ev prosesa bir abay xılas dibi. Evet. Nan gerek nüfusa Türkan ki Türk hesap dikin Kürdan peyda dibi ev va Rasya nay zanin zaten devlet bixezi bizaneti dixazi van tiştan beş yerini ez dixazim yani hatana koç kiriye tabi giredayı pişti Mustafa Kemal koç kiriye katliam bul de vaneke bar kirne çune göksüne tufan beliye verxuyaya beri bar kirne berkirne koç kiriye zaten yani kitaba Ali Rıza Çelik derkısı bu lüre gerek belgene bay bağımız zime pay vakit mesela hezar heyse de heft pence heft pence şeş lember Kürde koç kiriye operasyonu ki gerek mezin çedibi 5 bölük şeşhaneci Ordu Anadolu'da 3 bölük süvari 4 topçu 2 Sivas Erayet yerel askeri birlikleri operasyonu ki gerekmezin çedikin pır kesan döküjün millet pıjı bela dikin her yek beyliki ba geleki van digirin gekeki vekin yani mühümün yazı seroki aşiretine van digirin de ben sürgün İstanbul edikin verhuya netice vantıştanan zihnek muhakkak zor destiye işi devlet işi herkes belki drevin tenvan duran ama gora tahminimi na cihenki vana la Erzincan'ı diminin duizani nüfusa kurdan geleki züz ededi bir. Zuz ededi bir rast. Züz ededi bir o edi şun zevi tışt yenku neminin evna edi bareha maleha digirin utem ve dere. Jüber ki yenki bere hatın evana hatın vura bu geleki arzan zevi ditin şun ditin maleha çekirin şun heye ciheye berfrehe yani bu gelen peri yenku kesintin yan cih yansı zeviyeha Erzincan'ı Sivas'ı yanjı Dersim'e nemaya yanjı pırskrekane dınav eşretende ve khuyni kısmen khuhane tişten khuhane evna drevin temvan doran o yanjı yenku merak tıkın akrabeyen khuha heval hugren khuha hatın evin doran evnazi koçi van doran dıkın kıtlık bırçiti belki jindeki tesira zor destiye devlet işi ama praniye vana jibo cihenk vana ten nüye tazeye kesveder ki nemini o zevi arazi pre. Ere Prani jiber ve keten yani. Rast. Jibo ki hayda idare bikin. Rast yani gavadini tekala günde gemeciktir mesela refai girdayı Erzincan'ı. Devre yani salek buçuk yanında yazdılar. Küçük ya kadar nüfus avan zede bu zaten Mero vakti jübre derbaz dibi belki bana bıçık hadi dikirinci belki arazi tine çiya ya kevir kevir kurşu van doran bir koçarı rast prani koçevanın vanancı jüber şuma az usadı mesela to her kijan gunde ev gund neje eşrete keda çedibi mesela to heger her dersime yanjı Erzincan'ı belki gund dibek tani eşrete ke de heger to var goksine sarzı tufan beyliye to dibini ki Dınav gundeki de tamam belki eşretike ama bist kabilene, si kabilene, çel kabilene, juda kabile yani juda gundan da ten goştukin yani. Evet. Geleki spas na em disan daviye paşe vegerni mentıkı derhaki folktara Baveriya zamanı mentıkı kurmancada kazi bikini le berivi ez dixazim emser kitaba Yaşar Kemal İnce Mehmet yazı Çuroka alo bisekinni. 3 Oktober 2018 من درک بیا دا فیسبوک دا تشت پای وکر بود لوراج منطقه ج مراشه سردر آلخاسیه یه آلی که ویج آلخاسانه آلی که ویزی قوش کریه وی قال کر بگوتو بو و
İnce Mehmet esas xeda İnce Mehmet ne aloye çiroka aloye hatiye girtin. Vanam digo se brabune yek jwan bar veke kiriye Almanya kiriye. Vanan işte neziki de penç kesan yani panzde kesedik kujun min ev vekiri bu paşe van rojanan ez rast niviski dine atım yanzite pay bakır bu fikri doğan derhak evi da epey lekoliniki berfre çekiriye Çiroka Alom, Çiroka Yaşar Kemal, İnce Mehmet, Çıtan ve Kevdine. Tu diye derhak evi ya da çı bibeci, çı malumat etenek uğur. Naha beri eşki alu Evet çepi bekin sis verne ere ye çeft kıncesiz. Evet çolak bere be kurmancıya me. Ye çolak bekin sis he. Ere mamoste rastes. Yaşı sermile çefte dibêjin. Naha mamoste beriyo ez dixwazim hinekî agahî bidim derheka Kurdên Bînbova da 100 sal berê 120 sal berê gundên Kurmancan da gundên wek Kekloğlu, wek Goynik, wek Altınova yan ji gundên din da aga hebûne. Agatî yani niha daviye heftê heştê salê berê ji holê rabiye ama berê di nav van gundan da agatî hebûne û gund berê kar û barên ava çêdikirin û paşê zê yê dixwa xilas dikirin. Ava di nav gel û di nav dewletê de wekî telefon niha em telefona hemen telefon dikin ya baxek bû senkronize bû navencî bû heger xelkî tiştek bixwazî berê ji aga dixwast aga ji diçû dewletê dixwast. Molla Hüseyin jî hem tüccar bû tüccarekî bezirganekî gelek mezin bû ev miyan pêzan şivanên xwe ve mezin dikir û dirfoşt li hêla Helebê. Berê Kurdên Bînbova ticaretê xwe bi gelemperî bajarê Helepê ve çêdikir. Qaçaxtî gelekî di nav Kurdan da bilav bûbû. Bi gelemperî gundên Sarzê, Goskînê û Tufanbêliyê evina her mehê diçûn ji Helebê tişt dikiriyan yan ji dirfotin têniyan van doran yan ji yan vira da digirtin diberin wê deran dirfotin. Alışveriş dikirin yani ticaretê xwe çêdikirin. Ez tişkî bibêjim li vira heta sala 1970 şarê me mesela şarê qoç kiriye yan zî şad yan li xwe dikirin ji Helebê de hatin verine digotin va şara Helebê ye. Yedinê Şar, Kutmi mesela Kutmi ji Antepê ji Helebê deniyan. Kumaş Pranî ji Halep yan ji Antepê da millet. Boxçacı digotin. Evna deniyan wan doran. Vana işte gelek bezên wî, bizînên wî, malên wî hebûne. İşte vana li Helebê dirfoştiye. Her sal 5 set hep, 6 set hep, 7 set hep dirfoştiye û gelekî jî zengûn biye. Alaqewî ji dibêjin Atatürkê ve jî hebiye. Hatta Atatürk ji wî xwastiye gotiye Molla Hüseyin em te bikinê qaymaxamê navçeyê Goksînê ev qabûl nekiriye ev gotiye ez çi bikim qaymaxem tim bile nehevce ez naxwazim serî xwe bêjînim. Axa yani axayê Keklûkolû gundê Keklûkolû Merîkek mezûn gelekî mezûn biye û dahatiye naskirinê û jenderme jî bin destê wî de biye. Em dikarin wisa bibêjin. Erê vazî qoç kiriye yani erê qoş kiriye eşrê qoş kiriye Molla Hüseyin ji kujan niqabîle biyet derekê wî da tiştekî dizanî tu Pevrizî yanzî Vallahi pır nizanim ama Keklûkolû pervîzî pırın. Belki zî pervîziniz ama ji sedî set nizanim dibêkî û pervîzî bibe paşnavêvana niha Demir. Paşnavêvana Demir'e niha tê gotin ki tamî em sedî set rastiyê wana nizanin axa eşqîyalo
kiriye şivanê xwe û axîra ji Enqereyê baranek gelekî mezin hatiye û axa gotiye ki alora alo tu xwediyê wî bike ve emanetê te ye aman bila tiştek mê serî wê. Piştî hefteyekî yan zî 4-5 rojan alo wî koçê baranê axê wenda dike û axa jî dibêjin dayîkê eşqiya alo re hinekî zûrmtî dike. Paşo alo tê dibînî axa diyê xwe re zûrmtî dike û ev jî tere ser meriyên Molla Hüseyin meriyên Molla Hüseyin wî jî dikutum lê dixinin yani. Ev jî direve tere gundê Alişlibucak. Ev jî gundekî qoş kiriye yê Kurmanca ne ve derkî tê rastê Qarapaşo. Qarapaşo jî eşqiyakî navdar biye ne tenê li Kurdên Bînbavê da di nava Kurdên Afşinê jî bixa Kurdekî Afşinê ye. Di nav Kozan, Sayın Beyli, Xecin tê gotin, Tufan Beyliyê, Anavarzê de eşqiyak navdar biye. Ev alo digirî cemxa dike meriyê xwe alo êdî dibe meriyek Qaropaşa û piştî alê eşqiya alo eşqiya dibe alo dixwazî heyfê xwe bigirî û tê gotin ki di meriyên Molla Hüseyin 23 meriyên Molla Hüseyin dikuşî ama piraniyên 23 ama piraniyê vana kal ne gencin ne xortin. Yani te gotin ki piştî pence şestê heftê salîne vana. Tabii axa dirtîsî dibêje alo êdî min jî bikuşî berê tere sarzê Ali dibîsî ku axa tere sarzê Ali tere alo tere ser axê sarzê axa dibîsî ki alo hatiye sarzê ve demê telefonê ya ji telgrafê Atatürk'e dişinî Atatürk wî li navçeyê Goksînê de wîra qonaxek dibînî û çend hep jenderme leşker zî cem qonaxê de her tim nöbetdarî dikirine. Em dikarin wekî bölükîk tane ber qonaxê yani. Qonaxê Tirkan biye, sê qat biye te gotin ki Molla Hüseyin qata siyan da diminiye. Qatan dudiyan ya ji siyan da. Tabii allo dixwaze heyfê xwe bigirî o polînik wisa diçerxînî tere ser leşkerek jendermeyan da kincên eskertî, kincên leşkertî dikirî bi perenva û wekî leşkeran xwe dike û tere hatta cem qonaxê tabii herkes wî jenderme zan dikin kes nizanî ev eşkaloya ve derkî tere Molla Hüseyin dibînî û du caran davî jî û Molla Hüseyin ve derê dimirî û alî dibêje min heyfê xwe girtiye bila kes pêmî da dûmî da me eger kesekî dûmî de were ez ê wî jî bikujim ser hespê xwe yê sîsî dibe û tere diçe û tê gotin ki Yaşar Kemal di sala 1950 da tê gunda Alişlibucakê tê navçeyê Goksînê û malbata 3 qaçan heye 3 qaç di nav Goksînê de Kurmanca Goksînê de gelek kes nas ke ev ne jî berê eşqiyatî kirine bavên 3 qaçan tê ve derkî 6 mehan dimînê gund bi gund digerî û derheqê eşqiya alo da gelekî gotin pêv çîrok berhev dike û kilama eşqiya alo heye bi Tirkî niha Nurettin Reşber dike wî jî mesela yekem tomarkirinê wî ji aliyê Yaşar Kemalê ve tê kirin. Paşê Yaşar Kemal wî wek Pîrtûka tê gotin ki Pîrtûka İnce Mehmet wek Pîrtûka İnce Mehmet tê çap dike. Yani Pîrtûka İnce Mehmet li ser eşqiya aloya li tenê em nikarin bibêjin ev ser eşqiya aloya di nav wî da tabii eşqiyayên dinêjê ye ji ber ku Yaşar Kemal
çirok bejeke o geleki çirok jî berhev kiriye tomar kiriye li çatı iskele kitabên pirtûkê wî İnce Mehmet li ser eşkê aloya em dikarin bibêjin. Em ji wî ku derê de dizanin eşkê alo wek pirtûk berê yekemîn car ji Veşanxaneyê Ararat wek Çepel Dünya çap dike. Wî jî Timur Karabulut 1974 da yan ji pêncan da dinivîsîne û çap dike. Paşê zê cildik çap dike cildê duyem dernekevî î paşê zê tê gotin ki Yaşar Kemal wek pirtûk İnce Mehmet çap dike û çapa yekem de jî tê gotin ki di notan da buxa dibêjî ev ser eşkî halatê nivîsandin. Erê. Erê ez dixwazim derek agatiye da çend malumat bidim. Niha aga kelimekî kurmancînê ne paşê tê bikaranîn berê beg kelimekî pir kemne manawiya xadê yan layê xadê manekî were kem zêye. Lê aliyê sosyolojik da nav Kurdan da ba pir bi tê karanîn insanekî weke aqîl adamın weke beg tê naskirin. Piştî Tirkî wexta yan zî Arabî zêde bû tesîra wî ji şina beg agazî hatî karanîn. Lê aga pir caran tabî elbette ew xwedî erdin millet bo wan kar dike. Lê hindik ciyan da mesela ciyekê agatî ne mümkün e erdkê me falan disan millet navxe da yekî weke beg dihejmerî yan zî weke aga dibe tu yani temsilcî gundê me yê berê muxtartî tune bû şuna muxtartiyê yekî weke aga yan zî yekî weke beg kar dikir. Vazî bi tişkî interesant. Erê. Berê mesela dibêjin derbaz dibî mesela anha li vî gundê hena weke beg kî tê hesab kirin kîkî layvî ji layvî kîkî li wî malê rûniştiye ew mîrasa wî berdewam dike yani tiştkî wer heye. Ew gelek yorum têm em paşê em dikarinê li wan zî binerînê nayem ser ji ber ku bila me bî ez nikarim ser wan bisekirim. Yani weke pir caran weke akîl adam weke akîl adam kesên akîl aga lê burada vî çîrokê da tişkî interesant heye yani ji subayekî İnce Mehmet yan zî alo Kincan dikirî. De acaba bi zanetî Tirkan Kinc da eskeriyê Kinc da va navkurmancan da yek pêş ketiye xadî milke malı milke va were kuştin ji ber ku Kurd bê milk bimînin ew jî mümkün e ne? Niha ihtimalekî wisa helbet heye li belê em rastiyê wî nizanî dibe ku Alî bi perenva subayê qan bike kincên bikire ihtimalê duduyan ji wekî te got dewlet her tim xwastiye di navbera Kurdan da şer derkevî. Niha Kurdên bînboxa em çima dibêjin di navberê sê bajaran de ye. Serkan ha. Kayseri Sarız Gradayê Kayseriye. Tufanbeyli Gradayê Edene'ye. Gozkin Gradayê Maraşe. Kurşi di navberê van her sê navçe û bajaran de dimîne. Mesela heger devlet servana listikan mehi ne listine buna? Gundên Tufanbeyli Kurmancên Tufanbeyliye dikarna ser Gokskini. Ama devlet çıkırıya mesela navberem gunde Goynige u Fatma Kuyu'da belki 2 kilometre yan jitune yek gradane Tufanbeyli'ye kırne yedine gradane Goksin'e kırne. Yani devlet vanaji seperçe kırne. Yekşi em vek bu Türkiye'de beşin kan davası tişten vusa devlet her tim xwastiye van davan zedetir bibe. U yekşi dema Avrupa deri li Türkiye'ye vekir
Mesela gundên Türkan, gundên Çerkezan seri pasportê lêxistiye du mehenda, sê mehenda, salık da du salıkta pasport nehatiye. Dema Kurt ser lêxistine heftekî de, du heftekî de, sê heftekî de hemen devlet pasportovan şandiye. Çima ji ber ku wana tampon bölgeyê de dimîne. Ser sınırı dimînin dixwazî van doran vala bike. Ji ber vê yekê zî yani gotinê ihtimalê te jî helbette heye mamoste. eri. Yani anahan İngiltere mesela hezmar ki gerekmezdi Kürdi Maraş'ı, Kürdi Kayseri'ye yedinan falan. Em dibinde devlet rasi alikali kiriye. Jibovan tıştanazi Kürdin siyasi bir karaniye. Kürdin siyasi ilticavan kirne, jibovan müracaat kirne, yanzi ev teşvik kirne. Le Türkanzi va tışta va opsiyona va potansiyela ve jiboxe bi karanine. Li vir Kurd hatine ciyê vala kirine, daviyê çi dikin li vir dişxulin, pereyê xwe dişînin, diçin bajarê Tirkan wan dirancî dikirin, hem asîlê dibin, hem zî dibin alîgirê ekonomiya Tirkiyeyê. Maalesef trajedîkî waye ye. Tabii va yek trajediye, li trajediya dinê alo Kurde, yekekî hatiye kuştun zî Kurde navê wî Molla Hüseyin her dağıtına kuştun. Yaşar Kemal romaniki dinvisini ji Kurdan wî çîrokê digirî lê qal nake va çîroka wî li Kidderê girtiye nabe jî xadiyê çîrokê qehremanên çîrokê kurmancin. Çima negotiye yani sebep çi ye? Eger bigotana çi dibû? Çi anda dikir? Heger bu gotuna belki Yaşar Kemal nedi bu mamoste? Ji ber ku ev ji bona pir frotuna pîrtikê xwe dema ku bes dike navê gundê Kekloğlu jî nebêjî Demiroluk dibêjî. Yani dixwaze ki la naye zanî. Ev tamamen bi fikrekî kitap frot zede bir kapitalist dibêjin ya mamoste. Fikrekî kapitalizme ye. Ne bahse Kurdên vana kirine, ne bahsê Kurdekî kiriye, ne jî çanda derheqa çandê Kurdan da tiştek vederekî nivîsandiye. Ev tamamen tiştekî ticariye mamoste. Heger bahsê Kurdan yan jî Eleviyan vederekî bikirina belkî jî pîtikê xwe nedahat firotin. Erê baba tiştekî pir interesant e. Yani alîkî da Türk çitan nêzîkî bir mesele dibin. Türk ji bo Türkan kıymeta çi heye eger tiştek vekî da berhemîkî da navê kurmancan, navê Eleviyan derbas nabî derheqê wan da ye ve deme Türk viya kabul dikin. Zedetî lehember agam bu zaten agatî navbeyna agatî û kurmancbûyînê da paraleziye ye. Wan sinemayê xwe da, kültura xwe da li her derê aga kesên ne insan zalim kesekê sempatik ninin yan zî wekin zulümkarın nîşandane ji ber wî tiştî berhemê wiha ra înteresa Tirkan zêde dibî. Eger tu berhemkî wan nenivîsînî berhema te çawa baş dibî bila bibî Tirk vî tiştê qebûl nakin. Va aliyê Tirkan nê aliyê dinê da nivîskarekê dixwazî berhemê xwe bigeşî gel yan mecbur dimînî xwe biguhernî lê pir caran zî teslîmî wî dibî. Na mesela Yaşar Kemal da tiştê ki ez zede problem dibînim nivîsan destpêkê de nivîsan mecbur ma xas berhemê wî bigeşî kesê dinê bê qebûl kirin. Nivîsan şuwatir piştekî meşhur bû. Wî çima qal nekir? Va çîroka kurmancê rê heqe. Folklora wanan, kültura wanan wiha ye min bas nekiriye ez mecbur mam. Bazî nîşan dide tir çawa difikirin. Dikariya qala wî bikirina ne odo? Dikariya qala wî bikirina heta daviyê mirinê xwe da jî ji xwe pir kes nedizaniya ku Yaşar Kemal Kurmancê jî. Yani kurmanciyê xwe jî vedişart. Hatta amrê xwe daviye 2-3 sal, 4 sal, 5 sal xwe mabû êdî digot ez Kurdum, kurmancim. Berî wî de jî kurmanciyê xwe jî kurdîtiyê xwe jî dîhar nedikir. Ev ji bixwe hûn jî dizanin Kurdekî ji Wanê ye. Wanê Koçî, Osmaniyê,
gunde Hamitli bu tiştik usadık. eri, eri, Dikariya ve derki behse Kurdan da jî, behsen Aleviyan da jî, behse rê heqê da jî, çandevana da jî, kultura wana da jî bikirina. Lebelê tamamen fikrên ticari ev wek te got romantîzmaya agatî koletî bikaraniye mamoste. eri, ev batışta de filmi veki dazı gereki derbazdı bir, Yılmaz Güney dazı derbazdı bir. Yani aliye perspektifa Türkan ve mesela agatiye ne mesela lehemberbuyla Kurdane esas. Mesela agatiye yani harabiye agatiye jibo xirab nişandana Kurdan Erê bekartinin ez xirab wisa fikirim. nişanda kesin akil. Tabii diğer Yani ne hevceyê ku em eşkıyan vekî qehremen nîşan bidin. Eşkıya evet, çi ye? Eşkıya dikujî, eşkıya didize, eşkıya tecavüz dike. Yani wekî te jî got eşkıya wekî qehremen nîşan dide û axa jî wekî meriyek zulümkar, zalim, xirab nîşan dide. Lebelê rastiyê xwe de belkî jî axa giş ne wîsane ya jî eşkıya giş ne rûyî pakin. evet, raste. Va tabii va bir psikolojiya sosyal ve ki mirası ki işte. Jiber mirası pişti hafte mesela hareketin şoreşker hareketin yıkara siyasi bun şoreşker digotun giştikan lehember ağam bun takriben geçti. Ve hinek anzi dev ji vazifeyi xeyen esası berdan vazifeyi wan esası çi bu mesela civata Kurd benim cemhevde Evet. kom cemhevde civata Kurd belki struktura wî bê xirab kirin bê bahevdir ji belki bigeşî merhalekî joratir lê çi kirin mesela hinek siyaset derketin gotin em dijî axanê dest bi şer kirin hember hinek kesan vê carê ne li wir sermaye ma ne wek ma can güvenliği çi dibêjin can güvenliği yani kuştunu xirabî nizamçı ve tabi hizmete devlet kir devleti verxuyaya batışta dixas yani vî tişta da van sanatkarên ki edebiyatvanên ki nivîsandin zî weka wan zêye paya wan zêye wan dikariya rastî bînivîsandana yên ki tên generasyona ki tên wan hişyar bikirina. Divî aliyê de maalesef gerek Yaşar Kemal gerek Kesedin ezî sınıf edamane yani ez Muhabın aynı Musa olsun. Aynı Musa'ya yani kurmanç belki jî burjuvayê xwe pêşerejê xwe jî destê xwe vekuştin. gerek yemezî burjuvayê me hebûna vekî millet edinin ne em gavekî pêştatir nezî paşvatır ki dünya alem bi kuva çiye em ezî bi wê re biçinî Kuş yani. eğer Kurd vermekin ve demedi bin eksentrik yani tişte eksentriksi tab vekninin yani Kurd jiberki ciyedinin tişteki ne geçtin avan tiştan vazifa kurdanın yani em jibo kobayının veki deney ez dixwazim wî bibêjim na te rastî qala tişkî kir tabi yani Yaşar Kemal Yedinan qala Kurdeyatiye xwe nekirin lêrî ez dibînim hinek Kurd nivîskarê her mezin qala kurmancbûyînê serkurmancî zî bi zimanê kurmancî zî nivîsandine lê kurmancbûna wanan piştê mirinê li ku derê xuya dike yek berhemê wan e yedinê jî gorên wan e ne ûlo Gorên wana, malbatên wana, eşrêtê wana, cîhwarên wana. Erê lê ez dibînim mesela wan li sergorên wan el Fatiha yan zî ruhuna Fatiha hatiye nivîsandin çima yê kelime bi kurmancî nanivîsinin yan zî ev nivîskar çima vasiyet nake ya sermezera min yê kelimekî kurmancî hebî Evet. bazı psikolojik gelekî xirabe ez dibêjim
Pıştı mürne de zih naxwazin xewek kurmanç bidin naskirin. Bugün aslında. Yani bak nivîskare gelekî meşhur ser mezelê wan gorê wan ruhuna Fatiha. Yani dibêjî ya Xwedê were rûyê min feth bike. Ez hemû diye seriye min kes tişê wan bila me nenivîsînî. Emrete direj bir mamoste. Evet. Zümeçi. Spas. Peki mesela eğer türlü şuna Yaşar Kemal buna Kürden bir mıntıki em dizanne kurmancı haber dedin. Aliye dine de Aliye Baveriye de Kürde elevine yazı Kürde reye hep. Rehek. Folklore da ciddi da kujantıştan. Çıt Naha dedi mam fas bayna peşi belki ebadana naskirin. naha kurmancın yen ku derdora çayın bin boğa da dijin birastî xwediyê çandekî gelekî dewlemendin. Evet. Ji ber ku wana ne tenê cihekî hatine, wana cihên bi cuda cuda koçî bînboğa kirine. Em sêr dikin bi cuda cuda eşretine. Belkî di nav da de hep eşretên cuda û bi sedan qabileyên cuda ji bajarê Dêrsimê, ji Erzincanê, ji Sîwasê, ji Adıyamanê, ji Meletyeyê, ji belkî ji cihên dinê de hatine koçî mereşê kirine. û wedekî de tenê ne devokî tê axiftin. Wek mînak devoka alxwasiyan, sînemaliyan, qurmeşan, qoşkiriyan, şadiyan piraniyê hevdû nekirin. Belkî yê şadiyan qoşkiriyan zedetir nêzî hevin. Lebelê kurmanciya sinebiliyan wekî kurmanciyê Adıyaman û Meletyenê. Kurmanciyê Koçkirî Şadiyan wekî yê Erzincanê ye. Di nav berê wane de ferq jî pire di çandan de jî ferqtî hene, kulturê de jî heye, hilê ziman de jî heye. Yek jî tenê ne qurmanc hene, du sê gundên zaza jî hene, di milkî jî hene. Evna piştî şêre Dêrsimê, tertileyê Dêrsimê Koçî navçeyê Sarizê înce mexara derdora wê büyük örtülü söbeçmen wan gundana da şûn bine mamoste. Naha kultura wana, çanda wana her çuxasî cuda bibinzî êdî bi nêzî sed du sed sal wana bi hev re dijîn êdî nêzî hev dibin. Çandê wana jî nêzî hev dibin. Mesela wederkî de çandekî pir baş heye dibêjin mehê mezalan. Belkî we bîstiye, belkî we derdora we de jî heye. Mehê mezalan we de heye mamoste. Muhakkak mesela gerekli mühime yani tıbbı peyle paşa ezî aldık hemen. Mesela mehe mezalan de heleme de çıtan dikin, heleme de vetire dikin. Ser dikin çend guntene mesela bibêjin çel guntene û heger her gundê de di navê wî salê de daviyê salekî de heger yekê miriye dibêjin gundê Qerekilis işte gulan yekê de yek gulanê de gundê Goynîgê diva gulanê de gundê Keklo Golixê Xizmalê sê gulanê de her gundekî de rojek didin wana û dibêjin vê rojê gundê we de çend kes miriye daviyê salekî de ev rojê mezelên wana ne. Mesela bêjin gundê Qerekilisê de çar kes çûye ser dîlovanê xwe can daye ve demê gundê Qerekilisê de çar malbet berhev dibin û xwarin marin cenaze meresimê çêdikin û derderê wê de derdora wê de çend gund hene wî ro tên gundê Qerekilisê. Royê dinê gişterin gundê Goynîgê, royê dinê gişterin gundê Keklûgilê ev çi dike? Di nav Kurdan da yekitiyê wana xurtur dike û însanan mirovan bi hev re naskirin dide û kultura çanda Kurdan bi jindayî devam kirin dide. Heta îronî jî ev çand nav Kurdên Bînboğa de ye. Disa Şîn. Mesela Şîn Kurdên rê heq de bi gelekî cihekî xwedî giring e. Em sêr dikin Şînê qoşkiriyan bi gelemperî jinên qoşkirî bi Şînê de
geleki peşçüne dısa dınav Slemeni, Alhazan, Kurmeşan, Şadyan dajı şin ciyeki geleki mezinde giri. Yani emserdikin ve der ki xwediyek çandek, xwediyek kulturek gelek mezine. Mesela Hugo Grote nivîskarek ji Almaniyê destpêkê 1900 da tê wan doran û wana wek Qizilbaş dide naskirin çend fotoğraf ji dikişînî çend gundan ji dîgerî û derheqê Kurdên Qizilbaşê de jî berfireh agahî jî dide dibe ku van doran ki yên ku Qizilbaşın giş Kurdun û giş Kurmancı da axivin. Zimanê wana heta salên 1970 Tirkî pir tune. Lê piştî wana êdî diçin metropolan yan jî diçin diasporayê Ewropayê êdî Tirkî û Tirkbûn dikeve nav gundên wana. Yaşar Kemal evana giş dikan dizanî. Tên vadare şeş mehe ji dibînî ku wana giş Kurdun, Kurmancı da axivin ya jî Jazakî da axivin. Tu çima ser Kurditiye, Kurmançtiye vana tiştekî nenivîsînî. Ev probleme wî ye. Heger min bu yana min ser Kurditiye vana, Elevîtiye vana, çanda vana mesela heger bikarna ser şînê vana, ser kulturê xwakirnê vana, adetên vana bîniv savundinana belkî jî İnce Mehmet ji niha Türkiye'de devlementir bu yana. Lebeli fikri koya tiştek nikare bejini. Aliye folklor da mesela vekta belki folklor bu karbayına vekta seydikti varan mesela civate grededin civo cemi hem de beje yani civat gredayın te gotun civat yani cemel civat da yani bir tane ibadet naykirin problemi civate ten halkırın servi millet sekini sohbet tarih ediskini ve ki hızlı eğitim yani Zıvistan'da bu eftek yeksey daha ser her tişti vekti bu yekeki lehevde süketine yani xeyidine de ben hem süketine de ben süketine wan lehevtinin meseleyi problemi veketten vekirin yekizi hafıza ki peyda dikin berdevami hafızayı bivirreyi naha yani demaku civat hebu cem hebu Kurt mesele û pirsgirêkê xwe di navberê xwe de çareser dikirin. Yani giredeyê wana ji devletê tune bû. Li dema ku êdî gunda genç û millet nema cem êdî bilav bû civat nema di navbera Kurdan da yekîtî jî nema xizmî dujmintiyê zêde bû ji ber ku berê heger navbera du malbatan da malan da pirsgirêkek hebû dujmintê hebû yani dikariya pirêkî ocakzadeyekî dahat û vana lehev têniya. Lê piştekî êdî ocaktî, pîrtî ji holê rabû civat û cem êdî nehate girtin ve demê di navberê Kurdan da şêr zî zêde bû yekîtî zî di navberê Kurdan da rabû. Ji ber vê yekî civat cem û pîr kulturê çandeme de ciyekî gelekî meze digirî me Musa. Eri ez di kitabı ki geriyam na nikanim bibînim gavekî dine henekî çend tiştan dikanim dereqî wî da bibêjim. Tabii eğer ev qalawan tiştanan bikin hem li hember ön yargıyek li hember Kurdên Elevî heye ev kemtir dikir hem zî naskirina Kurdan folklor wan kültür wan ji ber ki li hember wan ön yargıyekî fikrekî nav Tirkan da zêdene ev kemtirdi bu. Mesela li Türkiye'de mesela herî giring, herî mühim aliye demokrasiye de mesela Kürde piştevîzî mesela Elevîtiyetê yani vekta ban mesela hal nebûn çareser nebûn civakê de aştî ne mümküne ji ber wî gerek nivîskarekê veke nivîskarekê ji bo
peşveruye gerek jibo çareseriye varan fıkran beyan bike tiştan bibêjî zedetir eger yekê Kurd bî zedetir mesuliyet dikevî ser milê wî merov dikarî yani tiştê popüler falan binivîsînî ji bî meşhur bibî lê vazifeyekî mesuliyeteke sosyal civakî ziyeye. Evet. Aslı. Tekala şine kirna ve bame yek dimri jiberke gora Baveriya me yazı Baveriya kemnak ve ke İrani da heye se rojan yek ruh ve ke terknake vimriye terknake jibervi harne dedin. Harne dedin. Eğer duruma yeki xrabi berê kesan beran doanîn, pez doanîn, rûn doanîn ji ber ku alîkariyê wî bikin. Tabii ve demê komünikasyon kemtir bû ji ber wî gundê nêzik yan zî yekekî dostaniyê bi wî malê bahene gundê dûr falan ew dihatin. Xwarin dixwarin, dua dikirin, ji Qur'anê zihindik tiştan dixwandin lê ya herî mühim li vekê da şînê da rola mezin, rola jinan e jin kilamê şînê dibêjin. Erek Her gundê erê li her gundê muhakkak vekekî yekê veke şair vexta bi yek carî şîran li heftînî jinê wer hebûn anahazî navkurmancan da hene ev li virê kilamê şînê navkî wê dinê heye min bir kiriye tabii ev dibêjin jin digirên mêr zêde tiştî nakin yani mêr zêdetir pasîfin jin rolekî sentral dibînin zaten çil disan heye çil mesela çil çîroka çil tişkî din heye lê dervayî wê navbêna yeme mesela gundê Tirkan da em piştê salîkî em dibêjin meha mezelan meha mezelan zêdetir haziran bû ji ber ku hinê dest Gulan Haziran hinê weksî dest pê nekiriye ekin ev tiştanan zî dest pê nekiriye bame bilindtir e wê demê mezel çêdikirin wexta mezel çêdikirin disan li wirê xwarinê didin millet veke şîn disan şîn jin bi saatan bi kurmancî wan veke xedixwînin şair bi rastî ji wekî şairê mezin dizanî em vanara dikarin bêjin şînbêj mamoste. Heger gundê da heger yekî bimirî millet digotin here jinevî ban jinevî ke ev gelekî xweş şîn dixwînî û beriyê şîn xwandinê jî jin hevra digotin avê pir vexekî bile esirê çavê te were. Pir bigire. Belki dengete mekevî. Dengete mekevî pir bigire bula esir were ji çavên te pir av ji vedixwarin yani zarok têmî da tê birê min û vana kincên bi tamamî reş xwe dikirin kincên reş hev teşin top ser mezelê dibûn û şîn dixwandin û xwediyê mirinên jî işte keçên wî yan ji jinên wî ya ji bavên wî axrebên wî derdirê dikî hebûn evna jî xwe re digiriyan heger yekî xwas şîn bigotana evna ew qas pir digiriyan ji ber vê yekê zî şînbêjên ku gelekî xweş helbest dibêjin ban wana dikirin bi taybetê yek yani çen jin tên navanda yek jinik rola serekeye hem destmanekî baş e hem zî dengê wî xweş e yani xweş dide girandin em vusevrenî yani ji ber ku heger tu yên ku wan doran da dimînin nikay girandin bide ve demê tu ne şînbêjek başî mamoste vazifa mesela vaqta Ziya Beg miribû tê bîra min li wî mintiqê li Maciran İmranlı mesela sedî zêdetir gundê Kurmancan heye arzê hebû dengê wî xweş bû wî hat kilam stran ninezê ve şîn kilamê şînê digotin navê wî zî min birkiriye
Veke te got vekta yeke baş bir denge vi em xaşe helbeste vi xaşe ev verdike gişti bir civate bir gri dexini. Eri. Zedetir bir gri kız ev başta. En başta yani bu say aynen. Yani sebep avi çiye yani çi fayda viye ya bir gri kıztırı heye. Ya naha ez nikarim bu zanım lebele tahmin dikim ku yani çıkas bir gire to evkasi hez dikim mamoste. Yani Ali ki dattı hem nişan Eri. dibe Eri. dibêjî mesela falan kesê hatı bu serveka bavê xe ya çavê wî de histerek bile nehat. Eh. Yani Şerm bu. ev tişkî şerm e, ev tevî mane Şermeki mezun bu. Tu verneke hez neke. Eh. verneke. Lê Eh. alî kirê da ez dibêjim va sosyal behevra şînkirin rolekî wî yê dinê heye va weke terapî ye jana wî siviktir dike jana malbatê dere dora wî jana mirinê siviktir dike weke terapî dibî merov sivik dibî yani. Girandın her tim vusaya, îroj vusaya mamoste ji bo jinan bigelen berî heger jin bikevin psikolojiyê xirab belkî jî car caran bêsebeb digirên û rehet dikin. Demek ki berê jî bi girê ve dikariyan wisa jî û rehat bikin mamoste. Ere ev rastî girî tişkî baş e yê xirab yani car cara mixasî ez bigirêm ez nikarim bigirêm me problem yani. Yeksi Ji ber ke em wek bûnê çi em li ez tabî li gund nemam li Ankarê mezûn bûm belkî zî em wekî mêr hatine terbiye kirin mêr gerek megire. Ji ber Lebelê eş ji te re wis tiştek tinek denkim bi gelemperî di nav eşîra xweş kiriyan de şînbêjên mêr jî hebûn. Pir nebûn di eşîrên şadiyan yan jî sînebîliyan de tune bû lê di navbêra xweş kiriyan de şînbêjên mêr jî hebûn. Yek jî ez tiştekî dinê dixwazim bibêjim niha dema yekî mirî nizam eşîra xweş kiriyan de we heye tunu eşîrê şadiyan de sê roj me duçû servî miriyê agir ar vedixist. We de jî hebû me moste? bamezî ew tiştana ne rast e. Yani ev jî herhalde ez tehmin dikim ji zerduştiyê yan ji tiştek wisa de tê. Yani ana digotum bila ruhê wekî cenavara nizam çiyan def bikin ji ber vî ar vedixistin ne mümkün e tişkî zêdetir kevnare bî adetekî kevnare bî mümkün e ji ber ki agir sembola paktiyê ye. Pak dike rast e. Erê agir ji ber wî tişkî mühim e tişkî pîroz e yek ji wan yazatan carcaran hatiye naskirin mühim e agir. Tabii agir mesela berê bi avê ve ne dihat vesandin. Yan jî mesela heger yekî cihe bibe ji malê cihe bibe yani here malekî din malê kemê de agir ar deniyan didiyan maleyê nû. Yekem car herê yani agir wî malê de wek tiştekî pîroz bû yani malê tenî û pêş de agir vedixînî wê derkî de ruhê pakîş dike. Herê Ya jî tiştek kotê mal de hebî wana def dike. Herê niha agir rastî gelek mühim e zaten navê aile ocak mesela min wek kir lêkolî kir ocak kelimekî kurmancî İranî ne kelimekî Tirkiye werxuya ya piştî hezar pênc sedî navê Kurdan da kelime ocak belatî berê wê di mintika İranê navê aile dutak e du yani du tu dizanî çi ye du dumandır duman e dutak aile yani ki agir şevt ya lüvere du de derdikebî lüvere aile heye vekas girda evdiye ji ber wî wexta bûk diçe malkî nû bi xêra yek agir dibe yani berdewamiya aile ev simbola wî ye aile berdevam dike. Yek jî tiştek wisa heye mesela heger mal da cihekî ocak hebû wera dibêjin xwanî.
Mal ne Evet. bejin. Mesela Yani, xaniye male. Heger eri, ve derki de ar. Ocak hebi ve derki de xani dibejin. Ve dere eri, xaniye yani. eri xaniye mali bir ava ki zaten vek dat çekirin. Tu dizani li jor kıbla xeniye bu. Jure Baca tav ere. tirej roje daveti hundur. Tirej dibejini. Hı. Jivira kunike bu. Jivira kıbla xeni digotin. Jiber tav Hmm. kıbleye. Tav piroze. Hmm. Tu dizani Hmm. kıbla xeni. Evet. Vek edini ev kula kunakı ava dubu hep kat. Yani Hmm. vek ezman Hmm. dahatı Heft vek renk. ji ber wî malê xweş kiriyan yeme camî nizam cemeve zîtin nebû ji ber ke her xanî dikarî bibî li wî gundê dikarî bibî ciyê civatê ver Bu dihat gelemperi xaniyen mezin ji bo cihê civatê dihate erê hilbijartin. Ne erê olsa olması. tabii yekî zî ba me zêdetir bi xadê ba alaqa wekê şexsan tişkî şexsî ye navbêna te û xadê da ye. Ukade daye. Ere kes di navbere ve de tunu. Yê her malê zî bi şexsî alaqakî wî yê taybet heye bi xadê ba. Bi wî avayî malê da rastî xenî rolekî gelek mühim dibînî yekî zî qatix her tişt birê kom dibû ekonomiya wî malê girêdayê odê nine girêdayê xenî ye ji ber ku toraq rûn her tişt birê berar heye. Ere. Ocakê ra yeme berar dibên bawezî maka berar e. Ere. Berar e. Yani em naha dikarim bejin o xanî wekî mutfak em kurmancı dikarim bu karayînî. Ne olsa olması. Ha Harun heval kimine eval baş gotiye jinek şine dixunim bi kurmancı şaret gotin rastî gerek spas ke Harun min ne dizaniye evin çişe jimira bas kiribu te ani birame spas Zor spas. spas ya li berer te biramın tabi vekta ardıma evaran yani arkama mere dikarî bitirsî ji belki ar belki gurdi bir belki dikanî vekê malê zî bişewtîn digotin xewda kirin Ere. yani söndürmeyin Evet. ar bila bisekinî wî xewda mekin xewdakirina agir güne ver digotin. Mesela em naha ji ne bejine mesela vek agre söndür yani ve sandın ne karanin te gotun xevdeke. Ji ber ku agre ve sandın agre tavakirin ev jî guneye. Em tenê navber didine agre. Agir xevdeke. Mesela heger lambe jî dema ku tu dibêjî lambe bigir em lambe bigir nebêjine. Kapat nebêjine. Çi dibêjine lambe xevdeke. Ya jî vesine. Vesandın çiye? Ev jî ves navber dayine yani. Ji ber ku ev tiştekî kutsal e kurmanç yên ku rê heqin naxwazin agirê bigirin û tamamî ji holê rakin. Ev dixwazin tenê navber bidin. Xev dekin yani. Em ê disa rakinê. Erê rast e yani epey me çend kelime bi kurmancıya me da yani xewdakirin yek mesela kelime Ere. evrakta Türk me zimanê Tirkî tu dizanî devra Cumhuriyetê yan berê wî pir zayıf bû banan çi kirin çûn bi gundan li mintiqan geriyan kelime giştek anîn bayepêt kom Ere. kirin pir caran zî mesela kelime li nav kurmanca elewî da kom kirine girtine birine gotine va kelime yana Tirkiye ez sevî Tirkinine lê wexta Helbestên me, kilamên me, pêvên me, çîrokên me giş berhev kirine wekî malzemeyên Tirkan çap kirine nîşan dide mamoste. Tişt erê rastîk mezin ev jî. lê wexta em li pratika Kurdan dinêrine mesela Kurd pir caran dibêjin zimanê me têr nake yek sebeb ziman neatiye Karani. karanîn aliyê dinê da ziman neatiye berhevkirin ji ber kî kurmancê mintiqê yekek bi kurmancî zûtir dest bi nivîsandinê kirine gotin ev temam bak kurmanciya me ye pir caran nav kurmanciya wan da kurmanciya
kelimeyi kurmancının nejo Arabi ziyatiye girtin hebizi bana ve kurmancı vekirne jiber bir interesen nişan ne dane mesela ez naha vekta ser kurmancıya yeni kurmancıya koş kiriyeye zede şive onunla farkı çenebiye navbena kurmancıya sinemenliye da mesela kurmancıya Maraş'ı yeme da epey farkı yani de bejin ev kurmancı ki vacoli ki dendik nizam bave mesela em dibêjin mast evna dibêjin most em dibêjin na evna dibêjin no eri em eri dibêjin Elbistan evna Olbistan yani evna hinekî glorkî dikin eri lebelê vek dikin em lebelê disajî em dikarin bi rehatî hevde fehm bikin. eri aliye telaffuz eda yani em mesela de fikir ne kurmancıya me jibo guhe me haştırtı. Jibo herkesi kurmancıya bir baştırı. Ji ber ku devoka me vekiriye em piranî wek şivan çiyan da me mezin bûne dîroka me serçiyayî ye şivantiye ji ber vê ke yê ku çiyan da dimînin deveka wana piranî vekirine ji ber ku wana pir dikirin yek jî kemasiyek me wisa ji xwe kurmanciyê me gelekî dewlemend e û arxayîk e çima arxayîk e tesîra erebiyan hatta davî 200 salê tesîr Arabiyê ser kurmanciyê me de tunu tesîrê Tirkiye jî tunu hatta 100 sala daviyê divê heger em bu kolun kurmanciyê şadiyan yan jî xweş kiriyan kurmanciyekî gelekî arxayîk e û nêzîkî belkî jî kurmanciyê avestayî ye lê kurmanciyê me nehatiye wek helbest wek nivîsandin ser kurmanciyê me de pir pürtük jî tunu tiştek tunu mesela ser kurmancên şadiyê yekem pürtük ji aliyê sowanê sowan ji ser kurmanciyê diyalektê Süleymaniyê jî dixebitî û yekem car 1970 yan ji 80 da ser kurmanciyê şadiyê 27 rûpel dinivîsînî û wê derkî de wekî ferhengokek biçûk li ser kurmanciyê şadiyê yên ku li Erzurumê Xurasanê dijin dide nasin beriyê wî em nizanin ser kurmanciyê xweşkî şadiyê de eserik hebî tun yani pürtükek jî tunu û helbestek jî desteme de tunu ev jî tê xuya kurun ki kurmanciyê me nehatiye nivîsandin bereda eri na şivayiye yani gavadine muhasbi tişte bibêjim yani ji bo herkesî zimaneke ew dipeyvî diyalektek ew dipeyvî qezî dike belkî ji bo dewlementire ev navî manê mesela ez bi diyalekta kurmanciya xweşkiriyê qezî dikim ev navî manekê kurmanciya min aliyê hevokan da ji kurmanciya Maraşiyan dewlementir e pir caran nav kurmanciya Maraşiyan da nav kurmanciya Kurdê Qeyseriyê da yekekê bi avakî dinê qezî dikin ez keliman dibînim nav kurmanciya me da tune pir caran ez dibînim ki pir tiş nav kurmanciya wan da dewlementir e me em zêdetir bi şivantiyê mijûlbinê ji ber wî nav kurmanciya me da hevokên kurmancî yan zî produktê navên serproduktê heywancitiyê zêdene ew zêdetir ber mümkün e bi wekî mijûlbûne bi yani tarımçı bu min bir kir büyü mijûlbûne bawan bi çandînî mijûlbûne bawan tişkidinê pêşattir bî wisa zaten ji xwe em gerek em nebêjinê em başinê em dizanine nizam çi falan tişkî wertine her yekî da dewlementî heye ev maharet ev ki mero biçî tiştekî batetine wan peyda bike bibînî qedir qîmet bide wî yek ev yeksî mesela em bi dimiliyan ba bi hevra jiyanê pir kelimeyê dimilî ketine nav zimanê me zî em dibêjin dimilî zî Kurdin baş Kurdin wexta kelimeyê wan bikartînin mesela hatiye serê min hevalê min digot va kelima li Kurdî hatiye nizam çi dişin avî kelimeyekî Arabî kar anîn ji bo wan tişkî baştir bû halbuki gerek eger dimilî ketiye nav zimanê te tişkî baş e
em wî zêdetir bikine eger dixwazin zimanê kî yektirtî hebî. Ne wilo? Te pir rast got mesela niha vate, koma vate heye. Koma Evet. vate heger peyvekî nû çêbik bikin zimanê kurmanciyê de zazakî de tune koma vate bi gelemperî ser devoka zazakî de dixebitî, lehçeyê zazakî de dixebitî. Dibêjin heger em peyvek nû çêbikin berê em sêr dikin ev peyv hevremaniyê da, loriyê da, lekiyê da ya ji devokan dinên da soraniyê de hebe em wî peyv bikartînin. Heger tune be em wî demê heger peyvekî çêbikin em sêr dikin ka va peyv nêzîkê kurmanciyê yan nine. Heger peyv nêzîkê kurmancî bî wî kartînin. Evet. Yani divê em êdî di zimanê de yekîtî çêkinin. Hele kurmanciyê me de pir peyvên zazakî ne mesela kin, ji te re bêjim çekir, sarı, çeker. Ev ne jî mesela. Yek jî em jî nebêjin kurmanciyê xwe de. Em zî. Mesela ez zî dem. Zaza jî zî bikartênin. Kurmanciyê devoka me de jî tune. Ji xwe em nebêjin min bi gelemperî em mi bikartênin. Ev jî tesîra zazakiyê kurmanciyê me de mamoste. Yani gavadini destpêkê de te wexta qezî kir yanî bala min kişand veka min kişand te kelimekek bi kar anî te got qenderê. Qenderê çi ye? Kin yani yekî dirêjnine kin. Nana te got Qender. qenderê. Qenderê. He qender ê qedar. Qasî. Qasî ez dizanim. Qenderê ez dizanim. Erê. Yani qenderê Yani bildiğim kadar. ya Kadar. qenderê mesela ez vekekî bidim misal ki bidim dibêjin ya qenderê kurmancî bile nizanî, qenderê xwarinê bile nizanî, qenderê xizmetê nizanî. Bile onu yapmasını yani nizanî bile anlamda. Bitişte bile nizanî. Ya pir peyv heye em bikarnênin me jî birkiriye, ez jî min jî bixwe jî birkiriye. Dema asterim cem dêbavê xwe dêbavê min li Goksînê Mereşê dîmînin. Dema evina dipeyvên bi hevra dendikin ve demê û hemen têvirê min. Niha em jî niha em ez li bajêrê Marmarisê dibînim û li ser înternetê de em kurmancî dixwînin dinivîsin lêbelê bi gelemperî kurmanciyê standart kiriye. Servî dixebitin, servî dinivîsin, servî dendikin. Seba vî yekê zî em kurmanciyê xwe zî yê gundê xwe zî êdî bir va dikin mamoste. Divê em erê peyvên xwe, gotinên xwe, çîrokên xwe tomar bikin û qayt bikin mamoste. Erê kelime ki yani pir kelime hebûn ba min hene kelime kom kirine na tiştî te bîra min mesela wexirê dibîne li ciyê dinê nan karanî wexirê bawêzî heye wexirê çi ye? Wexirê. Wî wextê mi yani? Na wexirê ya wexirê merkî wexirê wexirê em ji divê re axirê herê nêzike. Em wexirê em W ne karnênin axirê. Em jî axirê dibêjin. Baş. Yani dema ku hevokan yek dike wî axirê bikartênî. Evet. Rast e. Vekî tabii ya caradine herhalde em ser sekin ya bunu le ciyedini mesela yek vekta zevciya ev davet ben em davet vekta yeki daveti ki davet ki normal ele em virra davet nabene em buydu bene. Na derdurame da kes peyva davet eşi ne dizani mecbere ne dizaniye mezin bu kurmancı standart hükür başı mezani ki tişteki peyveki vusa heye dinabe da davetunu me de bu heye mesela yenko terim buye yeki sereke bu eşi ber bu heye ama peyva davet ceme de muhabir ne karani. Evet. Zaten vekta te davet ko davet de bir tişki normal yani bane. Davete mal dike. Nivani ki daveti ki xarne bir yukarında değil ev davet erle bu tişki sereke tişki mühimtir te vekta bu bikar nayni demek hani berbi özü bikar benim berbi jineke
kıncanlı dikin peşengiye bu yedikin. Yani bir Türkiye o jivanra yenge de bejin. Ev bir kurmancı berbune. Yani sereki buyun evine. Ev liderine pır mühimin helbijartın avanzi herkes ne karibi bir berbuy. Seçar kes, peş Tabii. kes. Herkes Gram be. hem berbiye varındık bir hem veke bizani yani Zengun edeb bir bizani mamoste. Yekşi zengun bir. edeb bir verin ne? Yekşi zengun bizim mamoste. Heger zengun bir zeren meran zede. Zerandı da hem yaxe zere zede edeb bizani ve demek kıymet abi malezi kıymet abi bir zede bir. Rast. Heval Aynı Musa'cığım. tabi heval ki val derhay kurmancı da tıştı gotiye dersim tekeş gotiye avşar juddu gotunan hebu dudani hati avakırın rastı av şare ev gotiye tekilyavi bir zamanı İrani tine kurmancı zamanı İraniye av o şar av zaten şar şırre zaten zazaki da şır kurmancı yemedazı şır av vekta kanyan date av şırdı ke verin mi? Aynı Musa kardakini. Jiber bir avşar Ceki bılında var ya hem de bejin avşırdık ya. tedbeci avşirdi ke avşir yani şelaleyle Ceki bılında yani. mızı pırskır bu yeki İrani jimra got ev şelaleye neyse belki dersim tişteki dizani jimera roş ki dibeci. وكدني تشتي المنطقة مثلا ماراشنا كرد Mamosta ماراشنا mesela Çandemeda kultura Çanda Gagande heye. Belki Pırkes Çanda Gagande nizani. Çanda Gagay emdibejin Mehe Gagan. Mehe Gagan bistudu diye berfamberi despedike hatta biste Ocak Çille yani devam dike o Gagant emveki Hristiyanan da Noel Baba heye. Em dikaru veki Noel Baba bidin naskirin Gagant yeksi cem Gagant da jine Gagant o yeksi çar penç tane zar didin do Gaganda Gagant heri eksis vek simbol bu karteniya o xadikir veki Noel Baba zivistane dinava gunda digeriye o şeker, rün, pere, nizam çi top hev dikir, ber hev dikirin. Wana digeriyen tişteki o seze hevun naha gagant, kultura gagant edi hatiye bir vakırın. Disa mesela çandaki o sehe bu heger yeki hortiye xoda, gençtiye xoda, camertiye xoda bimriya ser mezele vida yanji tabute vida heft renk kredidan. Ev heft renk yani tami heft tış dedi da dugotun va genç miriye hort miriye o jivi jihane da heft taman da jikem maye ev çandaki kültüreki gelek zengin bir naha em her çuhası dibeşin em elevin eşi peyva eleviti drokavi pır nezede ne pır kevne digeşi hatta sedu 5 sal. Sedu 5 sal beri peyva eleviti kar ne dahanti. Dugotun Kızılbaş. Ev peyva Kızılbaş si dirokavi digeşi 5 saat 6 saat beri pişti Sefeviyan Şii İslamiyan ev peyv hat karandın bu karani. Ama brasti em dikarın bejin em ne Kızılbaş ne Elevi em gerek reye hak peyva reye hak bikarani em dikarin bejin kurmancen yenk derdora bin boğa diminin evna ji gişt reye hakkın disa buyen vana buyen gunden kurmancan dazi geleki denktar bu navdar bu gund mesela buy seroş bu gelen peri roje iniye despe dikir hatta bazarı berdevam dikir seroş buydu bu mesela evci çandekime geleki zengune o millet kis
ulav mer û jin bi hev re goran digeriyan, dilan digeriyan. Gotilê nû wisa nema Mostecan. ere gerek spas ve tabii ez dikarim ki zede bikim. Mesela Evet. gaganê rastî tişkî kem ne nav Hristiyanan da gagan vekin nû tê pîrozkirin. Evet. Tarîxa wî kem ne digeşî Urmiye dora Urmiye kelefto mağara ra bi kurmancî çi digotin kelefto mağara heye li wirê Mitra tê dunê Ne, yani Mitra. erê Evet. Romayî dikevî hundir dikevî mixarê da Mitra derdikevî ortê ji ber Jika vî İsmail Beşikçisi rê hekti gredide Mihra'ra. yani İsmail Geçici tabii derhakî Kemalizmê de pir tişt nivîsandiye vî meselê de kurbiye lê ez ne bawerim meselê dînê de weqes kurbiye Rast. Mitra zaten va çîroka Mitra derbas Xristiyantiyê dibî rojak wek İsa ji dayîka xwe dibî çend kesên magiyê ji wî mintiqa Urmiyê histerîkekî takip dikin ew ê di sal yekê wekî Mîtra bê dunê ji ber ke wekî çîrokekî wer heye bawan wî takip dikin tên Bethlehemê bi rastî zî di sal xadekê ya zî layê xadê di sal li mexarekê tê dunê Bay çîroka ev wer pîroz dikin lê ev çîroka me tê girêdayî Mîtra wî weka kem ne ev wî wextê da pîroz dikin ev wexta hem zî wextê guhertin dikevî weka zivistanê yani çi dibêjin zivistan destpêka zivistanê ye wê demê wek dibî wî guhertinê zî nîşan dide lê tabii Tirkvan tiştana bi kar nayînin nav Tirkan da tişkî wiha tune lê eger em xwediyê wê tiştine gerek Kurdan kemtir Kurdên meyeke va tiştê hena pîroz dikirin wexta Noelê pîroz dikin va tişta zî bayînina bîra xwe bi nav bikirina pîroz bikirina ke va kültûra berdewam bike. Tabii mesela Mitraîzmê da bi tenê vanine tu dizanî Newroz girêdayê heftemal e heftemal Heftemalê Küçük, Heftemalê Küçük, Çerşembeyê Sor. Heftemala Kıcık ji Evet. Newrozê zî kemtir e zaten devra Sasaniyan da du tane Newroz tên wekkirin pîroz kirin bamez heftemala mezin heftemala Kıcık heye werxuya ye navtê guhertin dibî Newroz ew zî girêdayî wî baweriyê ye disan gerek Mitraîzmê da gerek wekê da heft hejmarekî pirê mühim e Evet. kem da yani heft Heft renk, heft kat, heft renk. Peyvên gelek giring e. Yek şî te gotin ki di sed sala yêzdên da Hevraman, Urmiye, Hevraman wî ji derê da pir kes koçî Dêrsimê, Erzinganê wan doran dike. Nizam rastiyê wî jî heye tu mamoste. ji ber ki Zazakî nêzîkî zimanê hevremaniyê zimanê yani zimanê çi bû wîra çi digotin wê demê devra Ehlî Sultan Sahak weka sêzde çarde asir çi bû navê wî Sed sal. Evet. se salê da wê demê zimanê herî pêşketî weka devoka wan e yan zî diyalekta wan e kurmancî paşê zêdetir wek dibî pêşva dikevî yan zî dibî zimanekî sereke lê wê demê pir beşê ji wan yan zî çend beş ji wan bar dikin nav Kurdê Yezîdî zî gelek ev zimanê hene tê karanîn va dimilîz ji wan mintixanan hatiye werxuye zaten kültûra wan bi wê avakî berdewam dike yekî zî aliyê bi tenê aliyê zimîn da nine
aliye itikat edazî bi wî mintiqe ba alaka devam kiriye veka itikata Elî Hakan heta Sêvazê, Dêrsimê, mintiqa ve Urfa, Diyarbakır wan demaran gerek mühim biye vekî îro nebiye mesela li wan deran berdevam kiriye. Hatta Mardin ciyekê mesela pir kesên Serokê Elî Hakan cîbûne mesela Mardin'e Hacı Bektaş Atiye Mardin'e li virê maye yan zî Tiştem pir enteresan. Adıyaman'ê îro tabii pir tişt hatiye guhertin lê em veta diçine tarixa kevnere neziktir Kurd nezik hevde dibin ve demê ferqiyeta wan kemtir dibî. Ferqiya zêdetir piştê Selçukluyan. Ji ber ku wan dîn ev tiştanan bi kar anîne Selçuklu, Davî Osmanlı van tiştanan bi kar tînî ji ber ku parçe bike yekî zî bikarî îdare bike Loma verkiriye ya. Loma jî peyvekî balkêşe mamoste. Peki balkeşe. Rastı. Belki de Maraş'e mesela serkurmancı keseki dixebitin em dizanın elle bir mıntıka Bimboğa, Mehmet Bayrak ser tarih, folklor, nizam kültür pir beremevi hene. Le kesekin be ser zamanı kurmancıya bir mıntıka dixebitin ki heye Mamoste yên ku ser Kurdên Bînboga de dixebitin heye li belê yên ku ser Kurmancî Bînboga de dixebitin mixabin heta îro nî qesî ez dizanim tune mamoste. De peki mesela Ahmet Güven heye ser Kurmanciyên Bînboga dixebitiye. Aziz Atlı heye ji zanîngehê Dêrsimê ev ser Kurmanciyên dixebite. û yên din jî yên ku ser Kurmanciya wê derê dixebitin bi rastî yên ku ser dixemilin tunu. tabii via da tişki tesir ki vay eski kek Ahmet Güven hevalê min li vir ez nas dikim. Bixe komela Kırkısraxan da veke serokê wêrê ye. Ev hinek tiştan dinivîsînê li van mintiqanan ji ber nav Kurdê Elewî da zêdetir hêzên Tirk çepên Tirk zêde bûbûn wan qîmet nedidan wan qîmet didan veka Çinî sınıf mücadelesi ve tekoşina ji ber vî kültür ji bo wan mühim nebû de ji bo yekê Kurd li ku derê dibî bila bibî berdewamkirina kültür avîzî gerekî mühim bû ve nîşan dide em çitan asîmle edibine yani alîke de em dixwazin tiştê baş bikinê lê ev dibî hacetê tiştê xirab îro nav komela cemeviyê de navan da problem hebû hinek tişt hatin yekî ji min re tiştek nivîsandî bû işte digot van hêzên çep li wirê esas li Dêrsimê her yek bu alîgirê ezbetekî Yani gişbun fraksiyonek cuda. Gişbun fraksiyon rastî me ser dike ji li şuna millet wênin ba hevdi navbêna wan zêdetir germ bikin yekîtiyê çê bikin ser dike vanan bûne sebebê belabûyînê yek ev yedim devletê mesela li gundikî mektep çêdikir lê van hêzanan bi tenê li gundikî nine li her malê mektebê çêkirin bi Tirkî ketin her malê Tespitek pir rast mamoste. mesuliyetki vanê pir mezin heye yekî zî mesela wî digot ya vanan li hember işte Seyda nizam tişmiştan dibêjin rastî ev yani mere carê struktûra civatîkî xirab kir tişkî nû wenî şûnê tekir tişkî nû nanî şûnê ve demê tu dikarî ji holê radike dikuşî holê radike çekirin mesela rakirin daviyê ji bo sunîtiyê meydan vala bû ji ber ku alternatîfa wî nema esas
Mero vekta guartinan çê dike tu xirab dibînî ve deme dibêjî va ji bav derbazı lûk dibî li şinavî em viya biguherîne. Yani refor Yani pir caran ji şoreşê baştir e. Ez wî dixwazim. Gerek heger giran giran. wisal heger wan salan da 1970 da tegoşnik kurmancı derdora Maraş'ı da destpêkirine naha îro xelkê wira bi gelekî cuda dijiya mamoste. Evet. Yani Tekin Boy Bey'e gotiye uğrasız Mılla Hüseyin Sefiki'dir. Sefiki Eriya Sefiki bame hene nezike He, me evzi Safikiyan dibeko. Sefiki Yani zor spas ji bo tekin bu veri. evzi jimene vekidine Tekin Boy Bey licikidine gotiye emnizanne ve demeli kud çı goyeriye jiberki vaneki bardikin hezarı heyse de pence wan durantin min gavadini kalkır disan ve deme vurguni kidine yerlember aşıra eşira koş kiriye ya disan gavadini min kalkır vurguni kim gerek mezeneye noma per kes vektikin bardikin yani vurguniya Türkan lehember kurmancan bir cumhuriyete despene kiriye van kesekin Osmanlıcına yalnız New Osmanlıcına jivaran heneksi Seroke Kurdanın evver nişandıdın ve eziyata Kurdan beteni ve daviye dest bekiriye ve vernine tarihi da van tiştanan beriz hebune lember hoş kiriyan lember aşire edine bisalan devleti sosyal mühendislik kiriye eriş priye servan kuştiye zulüm kiriye batışkinin nününe tradisyonike le be cumhuriyete varan zedetir konsantre. Mamusta mesela çurakek mir fevzi tere bibejin. Evet. Naha dema Atatürk'e da tuji dizani Hatay Gredeye Suriye bu. Evet. Ve deme gündeme da naha veki Elçioğlu temnaskırın. Jimalbat Elçioğlu da Atatürk hastiye gotiya ve deme navivanar Elçioğlu ne beşin tabi. Paşa üçteki elçi dibi vanar Elçioğlu dibejin. Ve der ki Hatay'ı Koca Ağa hebiye. Koca Bek. Evet. Wana terincem Koca Bek'i o dibejin gerek to Alikari Atatürk'e beki o referandume de reyxwa bide hele Türkan. O Koca Ağacı xwastiye wana kabul dike o reyxwa hele Türkan da bi karteni Koca Ağacı ve derki Hatay'da meriye geleki mezin bi o derderuxa geleki ji berfreh biye gotnevi ji dahatiye bihistin yani. Tesiri gotnevi hebne le tişteki geleki trajikomikeye fazla sal beri dev 5 dev 6 sal beri Atatürk lave elçi oğlayan te gotun ki dukuşi. Jiber ki lave elçi oğlayan Mir Fevzi dikevi tekojina wan itaat terekçeyan hey yamamoste. O paşe tere le Elazığ baver Elazığ dukuni u dibe mamoste dest pe ser kurmancıya dike u duhazik kurmancı Kürtkek benivsi. Disalan 27 da leberi ve demi eke bu niviskare çalıkuş ki bu mamoste nav bir kır. Yaşar Nuri Gültekin bu. Nuri Gültekin bu çu. Eve demi sereke Milli Eğitim Bakanı sereke veye üev jikare derdixini o ev paşa naxoş dike ve ev Mir Fevzi te Ankara'ya taraf naxoşxane te gotin ki ji Ali Atatürk'e ev lavuk te kuştun. Ji belki ser kurmancıya dixebiti. Naha ne tane pişti 1970 bere 1970 da ji tesiri Kemalistan geleki dınav kurdan da yarayık mezun verdik ama usta. Evet, rastı.
em nan vekta me saatini derbaz bu tabi nav Kurdê Maraşê de ke Karûnzî baskiriye mazlum doğan ser kurmancıya Maraşê dinivîsînî mintika me Dursun Evren Evin Çiçek Dursun Evren roman dinivîsandiye veke dinê heta vê daviyê veke da bu sayfa gazete duvar redaksiyona wî yan zê veka wî da bû min nav bîrkirina bibore wî bi kurmancî nivîsandiye çend kes nivîskarê bi kurmancî tabii gerek Yên ku ji Kurdên Bînboğa da yani derdora Bînboğa da derketine tune yên ku Kurdî dinivîsin yani serkurmancên serkurmancî Bînboğa da dinivîsin tune mesela evin çiçek buha ji xweş kiriye ye ji Sîwasê ye ev zî serkurmancî dixebitê ez bi rêzdar wî jî dişopînim. Yek jî mazlum Doğan gotin Mazlum Doğanerê mazlum Doğaner ez bawerim ev jî li ser Elbîstanê ye. Erê min navê wekî bîrkir neyse nayê bîra min bibore bila wexta me xilas bû wekî yekî hevalekî Dêrsimê heval torna cengî ji min re şîrekî Sebahattin alî nivîsandibû dereqê qatiyama yan zî piştê qatiyama qoç kiriye viya dinivîsînê ez dîsa binivîsim ji ber ku va tiştiyana anahazî ez ê bixwînim derbazê bî min vergerandiye yan zî min wî vergerandibû min ziyane tiş rast kirin bi kurmancî veke dinê yawiya bi zazakî zêye ez bi kurmancî nebû wî bixwînim davî em ê programa xwe xilas bikinê li berê wî gotinekî te davî heye em hîn me xilas nekin. Mamosta zor spas ji bo davetkirina programê programekî gelekî kevxweş bû ez spasiyê xwe ji te re pêşkêş dikim. Ez kevxweş bûm ez gelekî memnûn bûm yanî hebûna te kena te li vira min jî wek dike çi dibêjî ez jî rehet dibî ez xwe zêdetir rehet hîs dikim. Nûçeyên ji welatê yên ku welatên dayîka xwe terk nakin ma çemên şêl û zelal bûne ew xwîna di nihalan da di herîkiya sekinî ye hatiye gêiştina armancên mezin hîn jî yên ku ji heq re îbadet dikin tên dardakirin kesên şaxweban mebûs tên helbijartin heye destgundî da hewcar bûne zîndegayên jar ger giştiyan bi gotana enelheq ji teresê mezin re dihatı perestin hîn jî îsmet neketiye girtîgehê serê kel elî hatiye lêxistin wexta teresê mezin vedixar bi İskenderê mezin jî tinaz dikir parçe bîye her bi perdê yani weka davî qala enelheq dike ji ber ku Kurdên qoç kiriye ve demê enelheq yan zî elî heq teresê mezin zaten kîye em dizanê dereqê Mustafa Kemal da wî tiştê dibe piştî wî weke dinê dibêjî yani İsmet weke bîye koley wî weke girtiyê wî ye kel alî mesulkî mezine kesê tişkî ji wî nepirsiye lê wexta Mustafa Kemal vedixe xewekî İskender dibînî li rastî perde rastiyê parçe nake rastî disan rastî ye Sebahattin Alî piştê wî tê îhbar kirin ev tê girtin dişînin Sinopê paşê em dizanîne veka wî netîca wî ev tê kuşt mixabin rastî esas du kilamê me zêbû me bîr kirin yek me nav da di ortê da bigotana navîn da me pirs bikin niha nizam wexta me heye ji bo du kilama yan tune ez ji we xatir dixwazim kek ûr gelekî spas temaşevanan razê ez ez ji we xatir dixwazim yewara bixêr bimînî bi xweşiyê de silavê xwe pêşkêş dikim biborin ez nekvaniyam sergîşt şîrovan yan zê pirsan bisekinim disan bimînim xêrê xweşiyê baş em dikarîne kilama daviyê ya serxweşkiriye gudarê bikine spas kek ûr di bisekine em çend deqan sohbet bikine daviyê
başladı harman, sesi gitti şarka karman. Koç gibi başladı harman, sesi gitti şarka karman. Üç yorgu asker geldi, dayanamadı bu darba. Her edin o yeman yeman, ciyandırdı berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermanı hem u derdan. Her edin o yeman yeman, ciyandırdı berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermanı hem u derdan. İkrar verenler elmaya, Zülfikar'ın Murteza'ya. İkrar verenler elmaya, Zülfikar'ın Murteza'ya. Yerden teller çektiler, duymayız eşkıyaya. Her edin o yeman yeman, ciyandırdı berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermanı hem u derdan. Her edin o yeman yeman, ciyandırdı berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermanı hem u derdan.